Îmamê Umer ehdê wî ye û xelîfê misilmana ye û reîsê dewletê ye. Eva hat û bi ser mînberê keft û gota misilmana, gelê misilmana guhdariya min bikin û guhê xwe bidene min. Et nav wan misilmana de mirovek rabû ve, ev mirove adekerê gendeliyê ye. Gendeliyê adet ketin. Ka çawa mal ket birincî wextê em birincî çînîn em çîne nav de adet keyn ew giyayê di ber birincî re şîn bûy em tînîne derê û da birincî zeîf neketin ev mirovê rabûye ji pêr ve paqijkerê gendeliyê û diziya û hîla û teşqela ye. Rabû ji pêr ve û gote Îmamê Umer Xwedê jê razî bît gotê em guhê xwe nadeyne te. Eve çi mirov e hindê bi cur'et û hindê cerî e bi şêtin beramberî reîsê dewletê baxivît, Emîr el Mu'mînîn, Umerê kurê Xettabî, çiyayê edaletê, gotê em guhdariya te nakeyn, em guhê xwe nadeyne te. Eve sehabê Pêxemberî eleyhî selatu weselam yê ji qutabxan û zankoya Pêxemberî xilas bûy û texerric bûy. Bawernama destê Pêxemberî eleyhî selatu weselam ya wergirtî, Selmanul Farisî, evê birayê me. Selmanul Farisî gote Îmam Umer gote em guhdariya te nakeyn. Heta tu nebêjî ew çi du parçet qumaşî ne li ber te. Qumaşê hatiye dabeşkirin, qumaşê kirasa û cilka, her êk ji me qumaşekê gihiştiyê. Duyê li ber te, çawa du digihene te? Muhemed û reîsê dewletê dê gendeliyê key, dê tiştê zêde bi xwe bey, dê xwe zengîn key, dê halê xwe xweş key û xelkî feqîr key. Gote em guhdariya te nakin heta tu bo me nebêjî ew parça duwêya qumaşê te di xwe alandî te ji kî ve înaye. Vêt êk gihîte te, êk. Ne du bigihene te. Pêş çavê xelkê di mizgeftê ve tijî mizgeftê xelkê. Îmamê Umer dengê xwe bilind kir, hewar û gaziyê xwe rahêlan û dengê xwe bilind kire devkê, hîvî û reca xwe bire bire devkê, dev kurê xwe yê Ebdallah gotê ya Ebdallah tu di kîra mizgeftê de rabe ji pêr ve û ez te bi Xwedê deme sîndê eger tu nebêjî ka ev parça qumaş ya kê bû? Ebdullahê kurê Îmam Umer xelîfê musilmana û reîsê dewletê rabû ji pêr ve gotê ya Emîr el Mu'mînîn ez sînd xwim Xwedê ew parça qumaşî ewa duyê ew bara min bû min ya daye te û ya kesê nîne te êkê wergirtî û min jî êkê wergirtî min yê xwe jî yê daye te. Selmanul Farisî evê adekerê gendeliyê evê weneket gendelî bihête kirin û xirabî û hîle û teşqele malê milletî û û xizîna dewletê bihête kirin gotişnî em dê guhdariya te kin ya Emîr el Mu'mînîn kerem ke baxive. Çenda ciwan e tu mezin bî û tu dilêt mirova neşkênî piştî rexnê li te digirin. Tu çend mirovekê mezin î, tu çend mirovekê pîroz î, tu çend mirovekê têgihiştî, wextê kesek xeletiya te dibêjît û tu dibêjî belê ez danpêdanê bi xeletiya xwe dikem tu wî mirovî neşkênî û tu dişê wî mirovî bişkênî û tu naşkênî. Çenda ciwan e. Evrûke birayekê te xeletiyeka hey, tu mirovekê çendê mezin î eger tu sera xeletiyayî wî neşkênî. Îmana te çenda berz û bilind e eger tu wî neşkênî, tu wî paşve nebey û tu şêş tu dişê bişkênî û tu naşkênî. Evrûke tu mirovekê çendê mezin î, tu delîva de birayê xwe neşkênî. Wextê tu ew lê keftin tu kêmasiyê tu nebêjî. Ya durist şerîetê Îslamê de eve ye eger hat û tu birayê xwe lê keftin ewî fî sifrê nekeyî. Hişyar bî teesuba xwe û esabê xwe bi kar neînî digel de. Îmamê Umer, Xwedê jê razî bît, keyfa wî gelek gelek bi kê hat? Selmanul Farisî çikî Îmamê Umer hişyar kir.